Ji Qamişlo endezyar Ala Hebo mîvanê min e. Kek Ala tu bi xêr hatî. Dixwazim vê bizanibim niha mala te ava. Av nagihî ku dera parêzgeha Hesekê? Yanî ku derê bêhtir ji avê mehrûm maye? Dil bixwîn ser çava Hesekê bi temamiya xwe bê av e. Yanî ava digiyê xelkê me li Hesekê ava Sahrîcayê ji dora Hesekê gundê dora Hesekê dibin ji Himê dibin ji Tilibrak dibin her sahrîcek avê dikirin bi nêzîka 40 hezarî avaya di wextê gihe bi wextê ezme çêdibe bêtir îca ev kirîn buhatir dibe. Av li Hesekê berê ew projahan hatiye danî ji 2020 de ji 2020 de ev proje hatiye danîn lê bi rastî me ti kar me jêr nekiriye. Me ti karê wilo me ti karê wilo bi şeklekî baş me jêr kar nekiriye. Av tune, xelkê me tune, ev baranê gihatin jî Yanî baranek hat, gelekî baranek rast her demekê dihat, her înekê dihat. Zad pê baş dibûn lê av tune. Mexzûnê avê ana li cem el muhafeza Hesekê bi temametî gişî hemî sidûdê me deh sedê me ne 150 milyon mitir mukaeb av tê de yê 105 milyon ava bi rastî qirêj bi nefta rimêlan. Wekî di seddê me meselen seddê sefan 23 milyon tê de yê beynema awaya tê dagirtin bi 43 milyona yanî sidûdê me nehatine dagirtin. Seddê seddê cerrahê meselen 13 milyon tê de yê beynema ew nêzîka 19 milyona kare av tê kevê. Îzen heta seddê me vala ne. Ava me mexzûnê menî stratîcî ji avê ana tune li Hesekê. Û me ti kar jêr nekir. Baran hat, baran pir hat lê me ti kar ji wê baranê re nekir. Em bên ser xelkê Kerem ke ha. Ser xelkê menî Hesekê ana ew proja proja a avê jêr hatiye danîn giyayê çi qunaxê. Heta ana dibîr heta ana dibîr kolane. Heta ana dibîr kolane. Bîra sisiya bîra sisiya kolanê giyayê 450 mitroy hîna 50 mitro jêr lazim e bi temamî bibe. Ew hazirî ana jêr bûyê ji ber muteahid û xwediyê hefara ê wê bihatana bikolana ew heta ana haziriya wana nebû lê ana ê îro yanî exbarê îro wek dibêjî malûmatê îro ji rêveberiyê ino wê ana pênc hefare bên kar bikin. 20 bîr in, du bîr hatine kolan, bîra siya jî hatiye kolan teqrîben mayê 17 bîr. Divê va va 17 bîrê xwe bi lez va bîra bikolin ji ber îsal salek zehmet e li barana nenerin îsal salek ziwayî û zehmetî ji ava vexwarinê re li ser xelkê menî Hesekê û teb'an bilmuqabil çetê Tirkî û Tirkî dewleta Tirkî ava elok jî qut dike nima dide xelkê Hesekê. Bî av li cem we li Hesekê yanî li parêzgeha Hesekê di çend metran de derdikeve? Av ava vexwarinê tune kek dil bixwîn. Na em bîran nakolin. Min xwest vê bêjim niha em behsa kolandina bîran dikin. Belê belê bîrê Hesekê ê ê Medîna Hesekê xwe ava şêrîn gelkî kwîr e. Yanî em nikarin bigihênê kilfa wê pir zêde yê. Bîrê giana li Amûdê nêzîkê Amûdê dikolin di dimnê 500 mitrî ditê kolan. Dimnê 500 mitrî ava şêrîn û ava xwarinê derdikeve. Gelek e. 500 mitrî baş e. Na na 500 mitro gelekî baş e. Yanî wek tu bê kilfa iqtisadî meqbûl e. Lê li Hesekê bi xwe tune. Hesekê ava vexwarinê tune. Gehe bijî yanî bîrek di bîrê tiştekî ji kesekî re nake. Ew Baş e rê dane xelkê. Milyon av nikare bide. Aha kek ala. Serbest e xelk di mala xwe de bîran bikole. Bi kêmanî yanî ji wê krîzê xelas be. Ana rêveberî bi rastî yanî berê jî berî di sê sala jî muwafeqe didan xelkê ino hema ava şûştinê win ji xwe re yanî derxwin ti mişkile cem rêveberiyê tune bû. Fa muwafeqata dide wextê ahlê harekê herin û ewraqê xwe biqedimînin nabe kelem di pêşiya wan de lê mişkile ava vexwarinê ye û ew ava derdikeve jî avek kilsî ye avek yanî tu wilo dirijîn erdê spî dibe heta şûştinê re jî nabe yanî heta ji şûştina firaxa û ser şûştinê re jî gelekî ne ne dirist e ne paqij e. Baş e tiştekî din yanî yanî ava elok qut kirine çekdaran li wê derê qut kirine dilê wan bixwaze dişînin dilê wan naxwaze naşînin demekê hêzên Rûsî jî navbênkarî kiribûn me demekê ew av hatibû bedîl alternatîf çi ye kek ala yanî dikarin bi carekê de avê neşînin. Wê çi bibe yanî projeyên wisa xurt ku vê yanî vê valahê dagire hene li wê derê? Dil bixwîn proja a yekemîn a gev ev sê sal çar sal hazir bû û dest pê nedibû çima nizanim bi rastî yanî îdare jî zirûfin wê hene. Ev ana proja Girê Xêlid û Sinceqê ev dikare bê proja wehîd a bi lez karin xelas kin. Yanî karin di zerfê kêmî şeş meha de vê projeyê têxin xidmetê û xelkê Hesekê têr av bikin. Lê gelek texîr tê çêbû. Yanî ev ji bîsta ji 2020, 2021 heta ana gerek ev projeya bi cî hatiba û xelas bûba û ev mesela xelkê me nê Hesekê bi cî bihata. Yanî nima mesela ava vexwarinê û tuneyê û her rojê wek dibê îşkalat û zehmetî li pêşiya wa çêdibin. Bes çima bi lez nayê nefizandin ev bi rastî pirseke me roj rêveberiyê bike. Baş e. Niha ava vexwarinê krîza wê heye bi rastî û xelk çawa dike yanî avê dikirin ê ku perê wan tune bin çi dikin kek ala? Yanî îmkanê wan tune bin bermîlên avê bikirin. Wellahî pir zehmet e yanî xelkê me li Hesekê hene nikarin avê bikirin. Fe mecbûr in ava tehl vedixwin, mecbûr in wê herin meselan bermîlek ava şêrîn bikirin, wê li nav di bermîl ava tehl vexwin û ev jî ca nexweşî çêdibin û nexweşiyê gurçka çêdibin û nexweşîn wekî di çêdibin. Xelkê me pir zehmetiyê dibînin û Kek Dilbixwîn îsal wê zehmetî pir hebe. Îsal wê zehmetî pir hebe ji ber çete avê nadin îsal û me jî ti çare ji xwe re nekir û sidûdê me giş vala ne. Te wê zehmetîk mezin pêşiya me be. Yanî girêveberî ana vê projeyê lezê lê neke û xelas neke wê Xelkê me bi rastî wê pir be'z bin. Demekê hinek rêkxistin li wê derê hebûn. Rêkxistinên mirovî hebûn av li ser xelkê belav dikirin. Ew rêkxistin çi lê hatin? Cardî jî hene, cardî jî hene lê tiştekî nake. Yanî xelkê me nî Hesekê wek tu bê ana melyon û nîvek kes ana dindirê Hesekê de ne. Ava vexwarinê pir ji war lazim e. Yanî bi sahrîca û bi û bi teneka û bi bermîla bi rastî ti hel jê re nabe ge ti projeyê mezin bi cî neyne. Min hinek vîdeo dîtin, hinek dîmen dîtin xelk li ser Kerem. Yanî sahrîc û ana bi helûlin mueqetin heta ti projeya xwe nî a mezin ti bi cî bîne. Min hinek dîmen dîtin kek Ala dema ku tankêra avê tê xelk bi sedan bîdonê xwe dibin dikevine dorê bi rastî pir nexweş e. Mirov gelekî aciz dibe, bêzar dibe dema ku wan dîmenan dibîne. Bi rastî kak Dilbixwîn yanî beledkî wek Hesekê û evqa kaniyê mey avê û evqa mewaridê menî avê gilwir hene û em bê av in ev jî muşkilak e. Ana Seddê Hesekê Cinûbî ana îro di vê lehzê de 105 melyon mitir mukeeb av tê diheyê. Têra Hesekê sê sala dike. Têra Hesekê sê sala dike lê ew avaya giş qirêja neftê dikeve nav de. Çima em çarakê ji xwe re nakin? Çima em em ev ava zêr em ji destê xwe davêjin belasebeb û ev vê qirêja rimêlan û a neftê tê giş dikeve va sidûdê me de ev jî pirsekê gerek Mesûlînê me li ser bisekinin. Gerek e rêveberî çareseriyekê jê re bibîne. Ava me heye lê avek qirêj e. Avek petrol ketiye nav, neft ketiye nav. Mala te ava tu bûyî mîvanê min. Gelekî spas endezyarê Kurd Ala Hebo ji Qamişlo. Serçava.